Vegerin, vegerin! Li pêş çavên hemûyan jêdera dabara jiyana cotkarên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê têne şewitandin, tu aliyek jî liv û tevgerê nake. Ev dîmenên metirsîdar ne yên topbaran û bombebaranê ne, lê yên kiryarê kîndarekî hêrsa xwe di serê milkên Kurdan de dike der. Roj bi roj rêjeya şewitandina zeviyan bilindtir dibe, bê ku rêveberiya PYD ku xwe wekû desthilatdar dide nasîn, tu hewleke berçav bigire. Lê berovajî wê yekê berpirsên peywendîdar dana qerebûyê ji zerarmendan re red dikin, bi bihaneya ku ew ne dewlet in. Di heman demê de rejîma Esed jî dana qerebûyê ji cotkaran re red kir. Bi tenê hêsirên çavên cotkarên Kurd li ser şûnmayên zeviyên xwe têne xwar. Ya herî balkêş ku bi tenê zeviyên Kurdan têne şewitandin. Di dema şewatê de yek tîmên agirvemrandinê nayên dîtin. Ji bilî li hin cihan bi hebûneke şermok têne tomarkirin. Piraniya şewatê ji aliyê şêniyên gundan têne vemrandin ku ta niha hejmarek welatî bûne qurbaniya hewla vemrandina şewata zeviyên xwe û jiyana xwe ji dest dane û hejmarek din jî birîndar bûne. Ev otombêla agirvemrandinê ye. Ya heman rêveberiya ku dibêje ew nikare cotkaran qerebû bike û xemsarî û bêdengî daniye ber çavê xwe. Bi tenê daxwaz û hêviyên welatiyên Rojavayê Kurdistanê ew e ku wekû çawa li ser jihevxistina miletê li dor dirêjtirîn ala Kurdistanê kom bûbûn rişt bûn, li ser agirvemrandina zeviyên Kurdan jî ku êdî bûye diyarde rişt bin. Ne bi tenê rêveberiya PYD tu hewlan nake lê hawara xwe jî nagihîne welatan. Nexasim Herêma Kurdistanê ku li ser zarê Şewket Berbuharê berpirsê dergehê Fîşabîr, amadekariya herêmê ji pêşkêşkirina alîkariyan ji vemrandina şewatan re daxuyakirin. Herwiha tîmên Kumsipî amadekariyên xwe ji vemrandinê re eşkere kirin lê PYD bersiv neda. Li gor çalakvanan dibêjin, gelo çima PD ji welatên Emerîkî û Ewropî ku nûneretiya xwe li wan deran vekiriye, alîkariyan naxwaze, da ku cotkar werin qerebûkirin û sînorek were dayîn. Her wiha heman çalakvan serbar dikin ku eger daiş li paş van kiryaran be, çima terorîstên wan herdem û demekê de serbest berdidin, di heman demê de şerê DAIŞ'ê dikin. Lê li hember serbestberdana terorîstên DAIŞ'ê bi helmeteke revandina ciwanên Kurd radibin. Li seranserî Rojavayê Kurdistanê siyaseta qirkirin û tunekirina Kurdan ji Efrînê bigire ta bi Dêrikê tê meşandin. Li Efrînê dar, daristan, çiya û sirûşta wê û li Kobanê û Cizîrê zevî bi pîlaneke plankirî têne şewitandin. Ne rêxistinên jîngeh yên xwecihî û cîhanî ne jî rêxistina FAO û aliyên peywendîdar gavekê davêjin. Bi tenê bêdengî, xemsarî, neguhdan û negirîngîpêdan mîrê helwêstan e û ziyana herî mezin para Kurdan e.